Belê ew dîmen beriya niha hatine tomarkirin. Dîmenên şewitandina navçeya Raperîn ya PDK'ê li Qeladizê ne û ji aliyê hin xwenîşanderan ve hatine şewitandin. Diyar e do jî li Qelazê xwenîşandan çêbûn û tu tê de du xwenîşander du xwenîşanderan giyana xwe ji dest dan û 18 kesên din jî birîndar bûn. Ew dîmenên hûn dibînin diyar e endamên PDK'ê yên navçeyê li Serban Ji aliyê hin kesên endam û alîgirên PDK'ê ve têne rizgarkirin. Ji ber ku dûkel li bînayî bilind bûye û bînayê hatiye şewitandin, avayî hatiye şewitandin. Ew kesên hûn dibînin endamên PDK'ê ne li nav navçeyê ku bi rêya gurîsanan ku hebil têne rizgarkirin ji mirinê. Ji ber ku dûkeleke zêde heye, eger bi sedema agir jî nebe, bi sedema wê dûkelê yanî çêdibe ku giyana xwe ji dest bidin û bixeniqin. Belê diyara di dîmenan de heta niha xuya ye ku heya agir bilind bûye û bîna hatiye şewitandin û ew vîdeoyên jî ku hatine Tomarkirin ku ti tîmên agirvemirandinê belê tîmên agirvemirandinê li cihê bûyerê nîne. Digel wê çendê de jî diyar e hin kes kêfxweş in ku kesên di nava baregehê de yek bi yek têne rizgarkirin.